Weqas dema te xweş be. Dem baş. Weqas ez destpêkê wê kê bêjim ger ku tu kêmekê xwe ji qemerê dûr bikî baş be ji ber ku rûyê te pir li nêzî ekran bûye û hema pirsa me ya destpêkê jî bila têkildarê vê yekê bin ha me bi bînerên xwe re parve kir dezgeha îstixbaratê ya neteweyî ya Japonyayê PKK ji nava lîsteyên qedexe derxistiye. Ev tê wateya çi? Weke hem Kurdekê li Rojavayê Kurdistanê û hem jî li Kurdistanê em dixwazin vê yekê bizanibin û ya duyemîn jî bandora vê yekê çiqasî wê di xebatên em bijîn Partiya Karkerên Kurdistan PKK'ên li nava Japonyayê de bike. Belê. Gelek spas dikim. Bi rastî ev jî yanî niha bûye mijareka giring li tora medyayê civakî. Li Tirkiye em bêjin yan li Rojava Kurdistanê jî tiştekî wisa nivîsandine. Helbet li me jî li hinek aliyên Japonyayî tekîd kiriye ev tişta aya rast e yan rast nîne. Niha em peywendîdar in lê wekî xuya dike li malpêra giştî ya îstixbarata Japonya ya giştî Ewa diyar nake çunkî dixwazin belkî her sal ev rûpelê xwe nû bikin. Bes tiştekî rastî heye ku êdî nexwazin Partiya Karkerên Kurdistan yan rêxiravê Kurdî di nav ew lîsteyê de bibin ya giştî ya cîhanê ya terorî de bibin. Tiştekî wisa niye çunkî çi çalakiyên Kurda dijî Japonyayê nînin, çi rêxistinê Kurdistanî dijî Japonyayê nînin. Bi rastî Kurd jî dixwazin li gel Japonyayê, ji gelê Japonyayê, ji hikûmeta Japonyayê, ji dewleta Japonyayê têkiliyên baştir çêbibikin, alaqatên baştir çêbibikin, peywendiyên baştir li gel wan bikin. Ji wî alî de ti tesîra Kurda em bêjin yan rêxiravên Kurdistanî û Kurdî li gel li dijî Japonyayê çi çalakî nînin û bi rastî em bêjin dixwazin ji li gel wan jî baş bibin. Niha tiştekî wisa heye û wisa jî nivîsandine. Me jî malpêr dubare temaşa kir, me dît yanî me xwe peywendî li gel wan jî hebû heye. Sibê jî dubare em ê li gel cîgehên peywendîdar biaxivin. Yani Japon jî xwe wisa diyar dike yani çi Birêz Weqas Birêz Weqas ez dixwazim vê yekê ji we pirs bikim. Destpêkê me got Birêz Weqas em destpêkê me got em lêborina xwe jî ji we dixwazin ji ber ku niha li gorî ferqa dem li gel we saet yekê şevê ye me hûn ji xew şiyar kirine û têkildarî vê yekê me xwest hûn agahiyên têkildarî mijarê bi bînerên me re zelal bikin ji ber ku pirsên di serî Her Kurdekê bi taybet Kurdekê welatparêz de derbas dibe gelo ev yek wê çi bandorê li xebatên Partiya Karkerên Kurdistan yên li Japonyayê bike. Di heman lîsteyê de dema ku em temaşe dikin hem çeteyên DAIŞ'ê û hem jî El Qaîde û gelek rêkxistinên din yên tundraw ji cihê xwe digire. Em bêjin derketina rêkxistinê me got di nava ji nava van lîsteyê wê bi xwe re çi bêne ji di nava rojên pêş de. Ango li aliyeke din Belê belê. Eva eva yanî bi rastî mijarekî gelek girîng e. Yanî heta niha wekî me dê dîstê di malpêrê de Partiyê Karkeranê Kurdistan di nav ew lîsteya DAIŞ'ê bibe ya El Qaîde bibe yan hinek rêxiravên tendrav bibe, tundrav bibe. Di wan wisa xuya dikir. Bi rastî jî ji pêbendî nîne. Bes wekî em dizanin niha Li Japonyayê çend endamên ew DAIŞ'ê wekî ku em dizanin me li hinek cîhan tekîd kiriye li Japonyayê aktîf in li Tirkiyeyê hatine û Tirk in li Japonya dijîn wekî penaber ew tişta heye. Li cîgehên pêwendîdar me ev zanyarî daye wan ye em li gel wan jî axaftine. Yanî ne heq e ku mirov rexravaka azadî ya wekî ku li cîgehê hemî dinyayê li cihê hemî dinyayê li dijî ev rêxiravên tendurav tundrav şer kiriye û azadî ji bo hemî wan xelkan jî dest xistiye. Bi taybetî ji bo Japonan jî yanî em xwe dizanin çend Japonî bîbûne qurbaniyên DAIŞ'ê. Rojnamevan bibe hinek mirovên rêk xêrxwazî bibe ewa bûne. Yani ev tişta jî heye. Meriv yanî vîjdan û ew qebûl nake ku meriv Kurdan. Yanî navê YPG jî li ew malpêra hebû. Em li çend cêgehan axaftin. Yanî ew tişta ji bê yanî bê eleqa. Yanî tu meriv dizanî wekî ku li Wikipedia ew zanyarî wergirtine û nivîsandine li ew malpêra çi agahî wan jî nebû. Me hinek li ser wê jî em axaftin me ji we re got û ev tiştana hinek hatin rakirin li ew malperan. Em ê pê rojên pêşî de jî bibînin ka ew çi bandor li bike. Bes em jî dixwazin yanî Japonya û gelê Japon û dewleta Japon û ev cîgehên peywendîdar li dijî ev endamên DAIŞ'ê ku li Japonya aktîf in û endamên MITA Tirkê ku li Japonya çalak in aktîf in û hinek bergiriyê li wan bigire. Belê. Weqas Çolak ji bajarê Tokyo paytexta Japonyayê bi me re amade bû têkildarî derxistina Partiya Karkerên Kurdistan PKK ji nava lîsteya qedexê ya rêxistinên qedexekirî agahî bi bînerên me re parve kir. Em careke din dibêjin ji ber ku vê saetê me hûn ji xew şiyar kirin û têkildarî vê yekê me hewl da me agahî bi bînerên xwe re parve bikin em spasiya we dikin û dibêjin ji bo we jî xebat xweş di nava rojên pêş de jî em ê hewl bidin Têkildarî vê bûyerê bi agahiyên nû yên pêş dikevin re jî careke din bi riya we agahiyan bi bînerên xwe re parve bikin. Gelek spas.